Gelî temaşevana navê min Ferhûn a. Gelekî ji we min di rêya înternetê nas kirin bi navê Ferhûn Qurt. Ez bi heslê xwe yê Çêlkî ma. Xwedê hez kiribê Êzîdî ma. Û silavê xwe di vê rê re ji we temama şînim. Wextê xêr û şahiya ya, heyr û erefata û rojiya ya. Xwedê xêr û xêratê we û rojiyê we tevd qebûl bike û heyrê we pîroz bin û bi xêr û xweşî bin. Em hêvîdar in ji xêr û xêrat, Xwedanê xêr û xêrata û ji Xwedanê va rojiya û Xwedanê va heyra ku hûn gelek heyrê xweş û kêf bibînin. Û salê xweş li we bibirin. Em Êzîdî carek di roja reş bes bibînin û derîkê xêrê Xwedanê va rojiya û va heyra û va xêr û xêrata li Êzîdiyê ma çiyayê Şingalê vekê û rehma Xwedê li wayê çûyî temama bê ew cangoriyê vê olê na. Xwedê wan bi rehma xwe şa bike û rûyê dijmina reş bike û dilê tarî, dilê reş carek di bi rehm bike û rehma xwe li vê dinyayê bibarînê. Ev miletê ser rûyê vê dinyayê û olê ser vê dinyayê bi dilkî ferah, bi dilkî aşîtî, bi dilkî biratî li hev vegerin û ev nexweşî û ev reşiya dinyayê û ev kîn û kinyata û kîn û kerba dinyayê ji rabê ji ser dinyayê hilê. Weke di hekerê me gotina weke hilmbêjên me bêjin Xwedê avikê li vî agirî kê. Ez Heta niha gelek cara bi rêya nivîsînê min xwe gihandiya wa û gelek cara bi rêya nivîsînê min nas kirine, min nivîs gelek nivîsîne û rêya înternetê de min gihandina wa. Min vîdeo çênekiribûn lê gelek cara tiştin hene mecbûr mirov bike. Rastî hêj ber ku min vîdeo çênekirina ez li hevkî amator im. Destpêka awila ez hêvî kim ku qisûrik hebe hûn hefû bikin. Tiştê ji min bê, hewldanê ji destê min bên ez ji ezê çend agahiya di derbarê batizmiyê de bigihînim wa. Batizmiya Batizmî kengî çêbûya? Ji aliyê kê ve ya? Xêr ji bo kê ya? Di çima di nav Êzîdiya Êzîdiyê çêlka tenê tê pîrozkirin û ku heremê tê pîrozkirin? Wek ku em zanin gelek heyr û erefatê me Êzîdiya hene bi herema girêdayîna wek nimûne cemayî bêjin. Cemayî welatê Şixalta gelek hene. Li cem me digotin xilmet hebûn ji bo xatirê ziyareta bû. Yanî her ziyaretkî salê carekê ji bo xatirê wa şexsa xilmetik hat danê. Cemayîk çêbê û yanî gelek cara Eyd û Erefatê me bi herema va, bi heşîra va, bi şexsa girêdayîna. Bi wê minasebê Êzîdiyê çêlka jî bi batizmiyê tê naskirinê û batizmî di nava Êzîdiyê çêlka da tê pîrozkirin. Batizmî ser navê bi xêr Tawusî Melek, Sirra Tawusî Melek em bêjin, Pîrê Aliya. Pîrê Alî wextkî de sirr û kilamet di nava Êzîdiyê çêlka dahir bûya û xwe bi wan dayiya naskirinê û kirametê xwe şanî wan dana û Êzîdiya bawerî pê aniya û ev batizmî Li ser navê wî pîroz kirina, şahî kildar xistina û ji wê rojê heta îro bi navê batizmiyê di nava me de, di nava Êzîdiyê Çêlka de her sal vî wextê salê tê pîroz kirin. Batizmî kengî bû? Kengî dest pê kir? Em nizanin. Gelek hewldan hat dan, gelek camêra xwe pê rêşand, serê xwe pê rêşandin xwestin zanibin. Ez bawer im heta îro tam bingeha batizmiyê me nediya, em negihiştinayê. Bi tenê carekê me his kir birêz Pîr Xidir, Xidir Çêlkî ku rojekê Şingalê hatiya. Di vîdeokê de bawer im 2008 bû behs kiriye bêje texmîna wî di sala 250 de ya. 98 300 de ya. Axir piştî zayînê dor 300 salî texmîn vê batizmiyê di nava çêlka de dest pê kiriye heta îro. Û wek rehma Xwedê li miriya hazira û lê bê mezinê qewala Qewal Silêman jî kerem kiriye û gotî, Em bawer in yanî ew ekîta ku beriya Şîxadî karî xêrê bû. Deha Şîxadî û wa şexs û weliya li me teva bê. Beriya Şîxadî bû lê piştî zayînê ya. Çima piştî zayînê ya? Ji ber ku destpêka Batsimiyê de tê nîşandan ku Pîrê Alî Awil rehkî xwe bi rehkî Mesîhiya daye naskirin. Ka çawa dest pê kir, ez xwazim wek gogmijîkê ji devê kal û yextiyarê me bihîstiya û ji pêşiyê me û dê û bavê me û gok em di nav de mezin bûna, wek gok em jî tê gihiştin ez xwazim îro bigihînim we. Kêmayîn hebin jî kê qisûrê hefû bikin, çêbê kê xeberê kêmiyek zêde. Yanî destê mêra ne weqî û mêzê na gok em bêjin hemû tiştî weka bûyî akît em wek bûyî em ê li ber çavê me ya em ê hemû ji wer şirove bikin em nikan wî tiştî bêjin. Lê wek got em tê gihiştina em hêvî kin gok em jî kê hînê jê ji we bi we bidin fehmkirinê. Bêjin rojikê karî xêrê pîrê alî li hawîl me guhdara bê. Li rehbikî mesîhiya bê mêvan. Wê şevê de şivanê rehb tê cem rêh bêjiyê ez nihew karim li ber pezê te bimînim, pezê te mecbûr ez berdim û ez ê herim mala xwe. Hîşê min çêbûye hîşkî şivanê wî derkevê mecbûr mînê ji pezê xwe bigerê qewlê xwe temam nakê. Û rê mal. Rab çiqa lavlavê kêf eman zeman pezê min ma bê xwedî kes min ez bi herê ber pezê min çiyê de tenê nikarê bimînê fêde nake şivanê wî jê gerhê rê. Rab jî bê mînê heyîrî Pîralî bêjê vê rab çima tu mînê heyîrî hema min şivankî te dî. Ka kê şivan te dî hema ji min neçêtir a şivanê te û xelas. Ti şivantiyê te kêrî şivantiyê tê bê ah. Ana zê pas bibim çiyo êvarê bînim mal go belê. Ê go ava go ev bê ez jî karim vê bikim. Ê go baş a. Axir qewlê xwe kin şivanê xwe û bê şivanê rê sibê rajê darê şivantiyê û rê ber pazê şivên. Rê ber pazê xwe ber pazê rê. Heta mehka di mehin bê çiqas dibihirê Wextê salê bê havîn bê wextê avê pas ji çiya vegerê ser avê. Malûma cihê me da cih û warê ku kem jê hatîn heçiya wa da naskê zanê çem û kahnî kêm in ava herikîn nina. Bara bêtir bi xelkê debara xwe avê kahniya mehsera bi çala bîra Va tiştê halo debara ava xwe kirin. Her kesekî pezê xwe tanî ser avê. Pezê rehb rê sibehê çiyê û êvarê vegerê rehb wil qasî li pezê xwe nabê xwedî bê şivanê nîn bera û rehb jî kêf bi hebadeta xwe yî mijûla. Yanî li ber nakevê pezê wî çiqasî tê ser avê nayê ser avê kengî tê nayê ew xwe li ber nakevê. Şivanê dora wî rojkê di dua sisiya lê guhdar mînin bêjin bavo pezê wî rehb nayê ser avê. Ji hev ir bêjin xeber gihê rêh bê yola rehb şivanê me bêjin pezê te nayê ser avê. Çawa nayê ser avê? Golan bêjin pez rê sibehê ser çiyê nav çiyê êvarê vegerê û pez nayê ser avê. Rehb pezê xwe fikirê bêjê bavo pezê min li xwe naşkênê. Û pazê min hemûyê kes tû nexweşê di navê din na. Û êvarê pastê mal xwe li avê nagirê. Ev çi mesele ye? Jar bê meraq bê ka ez biheşîm, me dê li vî şivanî bibim casûs bê. Ma rast e pazên bê avê lê wexta halo bê bi kêrî pazê min nayê çê nabê. Sibehî pîrê alî pazê xwe averdê çiyê rehvjikê bi dizî ve pey rê lê bê casûs. Heta wextê avê tê xelk pazê xwe berê wî dê mal pazê xwe tînê ser avê çiya li dora Pîrê Alî xalî bînê. Pîrê Alî jî kê rê pazê xwe li guherik asê xef ku xelk nediyar Gogul Qasî Milat nikaribê lê guhdar bikê pazê xwe li cihkî wilo dê hev û di nîvê pazê xwe disekinê wekazê xwe berdê herdê av li dora ji dora wekazê wî derkevê herikê pazê wî lê tê hev ava xwe vexwê. Wexta Rab ev kiramedî malûma beşera sax û girt û xof kişand ku wela ez beşerekî gunehkar im, Xwedê ev xasê xwe şandiya cerba min, min gunehekî giran kir. Got ka ez biheşînim bê maf çi kes e, wê hê çi kirametê dişanî min bidê ta zanibim. Xweşanî ne da guhdar ma heta çaxê berêvarkî xelkê berê pezê xwe da mal wî jî berê xwe pezê xwe da mal nêzîkî gund bû ro çû ber ava. Bêjin ber kokelkê sekinî kokel li nav rezad hebûn. Çiya dora Midyadê, dora Torê gelek jê bi raz in. Li ber ku kelkê sekinî, Pîrê Alî berê xwe da Şêşims, diha wî li ma hazira bê û diha xwe kir. Wexta ku diha xwe kir, fehm kir ku ney Mesîhî ye, ev îsankî Êzîdî ye. Hat mal, ji pêşiyê ve hat mal, Wexta Pîrê Alî û pazê xwe gihiştin mal ew çalapkê çû pêşiyê got min kir tinek. Xêr e Rab çi bela te çi te hatiye? Got ez î gunehkar im Xwedê tu şandiye cenga min min hêvî heye tu min efû bikî. Çima çi mesele ye axir lê min kurê hat got hal û mesele bi vê ye. Min kirametê te dîn û min ji te sediqan min hêvî ji te heye tu barê min giran nekê Û tu darê şivantiya min deynê. Axir, eman zeman qewlkî min û te heye, heta qewlê min xelas bê, ev pezê bimînê bê xwedî, te şivan ji xwe re nediya, ka behs meke heta şivankî xwe bînê. Feyde nekir, Rab xwe dexîlî wî kir, got min hêvî ji te heye tu pezê min carek di nevê çiyê, min ji te qebûl a, min hêvî ji te heye tu barê min bes giran bikî. Êpa got ez jî xerîb im, Min a parîk nanê xwe li cem te xwar vê cem nanê min jî te qut kir, rizqê min jî te qut kir ka ez ê kud herim. Rêv gotiye ku xem nake va gundê Êzîdiya hena em ê herin gundkî Êzîdiya û ez ê te bi Êzîdiya bidim naskirinê û kirametê tu xwe dikarê ji wan re bêjê û wê qedrê te bigirin. Tu pîrikî wan î wê qedrê te bigirin. Ev li ku bû? Bêjin li Dêrdîlê bû. Dêrdîl li ku a ez nizanim rastî. Ji ber ku geografî ne karê min a ez û bawer im Dêrdîl wek gund îro ney ava ye. Lê li gorî texmîna ku kijmarca nahat behs kirinê bêjin kevê rexê Mêrdînê ji yanî ji navbera Midyadê û Mêrdînê de rexê Omeriya yanî Tora Banî bêjinê bi wî rexî de ez nizanim rastî heka ez Şaşî jî bê min divê qusûra min efû bikin. Dêrdîl tam li ku heremê de ku kevê nêzîkî ku gundê îro ava ez nizanim. Ji Dêrdîlê re kevê pêşiya wî berê xwe din Torê. Tora Tor herema dora Midyadê ye. Gundê Êzîdiya li dora Midyadê wê demê jî hebûn. Tên gundê Xerabiya. Xerabiya gundkî Êzîdiyê gelkî kevn a û gelkê bi sedê sala ye, bi hezarê sala ye ku ew gundî destê Êzîdiye de ava ye. Tên Xerabiya bêjên wan bê wela reh bêjê wan bê gelî gundiya bi Xwedê ev xaskî Xwedê ya, pîrkî we ya û. Xwe min dayiya naskirinê, min jêr sediqandiya, min hêvîhaya ku hûn jî xatirê wî bigirin. Î xerîba nê ji wî welatiya min aniya nav wa pîrê we ya. Ê malûm e her wextî de dilwaswasî di milat re çêbê, bitirî di nava milat de heye. Heka cihilin bitiribûn û heka axiriyê hinek gotiye ku heçiya tê bê şêx im, hinek ê dibêm pîr in û hinek bêm xasê Xwedê na, bêm qencê Xwedê na û kirametê me hene. Hema bira kirametin xwe şanî me bide te em jî kê jê bawer bikin em qinyata me bînê. Ê got ma ka hûn ê çi qinyatê xwe bînin hûn ê ji çi bawer bikin? Bêjin çêlek gura bûn beriya hingî. Û ew çêlek ji çerm kirina û laşê çêlekê yanî hatiya wî halî ku wê çêlekê ji hev perçe bikin û li gundiya bela bikin. Hina gotin ma ber vê çêlekê tu ji me re sax bikê ma qebûl a, em ê bawer bikin. Ê Pîrê Alî got çêlek wek gura ya. Ê goxtê got tu nikaribî çêlekê ke sax bikê ma kiremata te ji cem Xwedê ji ku tê? Tu çi karê bikî? Ê got baş e ka perçê we ji vê çêlekê kirina tev lê bidin hev bînin deynin cihê wan û çermê wê vayê we jê kiriye çermê wê jî kê di nav dîsê lê bipêçin û deynin wê derê deynin ez ê dihakê lê bikim heka Xwedê qebûl kir wê rabe Xwedê qebûl nekir Ew destê Xwedê de ye. Bêjin wek ku wan yanî gorî hesabê xwe çêlek carek di serê wê danîn ber cihê wî û çermê wê lê dan hev û Pîrê Alî destê xwe li ber rebê xwe vegirt Û diha wî li me û hazira bê, diha ji xwe der kir û wekazê xwe li çêlekê da ku heywana xwe dê rab ser xwe. Pê çêlek rabû. Rih bi çêlekê hat û çêlek rabû, milet ma şaş û ji sehewa û ji heybeta hew zanîbûn çi bikin, her yekî ji hidama xwe ve xêrik û heçiya çi Xwedê kir dilê wî xêrik çêkirin. Û şahî kildar xistin û mizgîn dan hev gola xaskî Xwedê li me dahir bûya, qencê Xwedêya diha wî qebûl bê û rabûn şahî kildar xistin û heftîkê kêf û şahî berdewam kir. Ji wê rojê heta îro bêjin batizmî di nava çêlka de bûya ferz. Ser xatirê kirameta Tawisî Melek em bêjin ku şiklê Pîrê Alî dahirî nav milet bûye ku em Êzîdî jî kê di wê behewriyê de ne heta îro jî em bêjin çiqa tengayî ki li me çêbibê Tawisî Melek delîlkî xweşî nî nav me bi hawakî bi livsikî tê nav Êzîdiya û rê û şivîla dê ber Êzîdiya û rê rismiyetê Êzîdiya rast kê. Wek ku çawa Şîxa Dîpkarî xêrê jî hatiya di wextî de û hed û sedê Êzîdiya nûjen kirina, di wî wextî de Pîrê Alî dahir bûya û ew rê û rismiyeta ku heta îro jî berdewam a di nava Êzîdiya de peyda bû. Batizmî heftîke di nava torê de maye. Gundê Torê Kuna, em ê jor dest pê bikin Nemir dana. Xerabiyaya, Taqaya, Mizîzexa. Lê mixabin Nemirdan û Mizîzex îro ne destê Êzîdiya de na. Lê miletê ji va herdu gunda hê jî kê şikir Êzîdî hena. Nemirdanî hê jî bi navê gundê xwe tê naskirinê û Êzîdiyê Mizîzexê jî Şifqetî na. Şifqeta mixabin li nava gelek cih û wara bela bûna. Ew jî kê Êzîdiyê Torê na, Çêlkiyayê Torê na, ewiş Mizîzexê na. Em xwe berdin Kevnasa, Koçana, Bacina, Dênwana. Ev heft gund gundê herema Midyadê jê re bêjin Tor. Ev gundê Torê ne. Heftîkê di nava Torê de şahî li dar hatiye lidarxistin. û batizmî di nava torê de pîroz hatî kirin. Piştî heftîkê ji Pîrê Alî xwe berdaya nav Êzîdiyê Qelêc. Êzîdiyê Qelêcî kê îro em bi sê heşîra wan nas dikin, Kelikana, Dasikana û Mihokîna û Evşîna. Çar heşîr çêbin. Kelika jî Kîwexî û Behmin mîna û Dasika ji xwe em zanin ku ferman li wan rabû texmîna min di 1909 de bû fermana wan rabû bahra bêtir derbasî Îraqê bûna îro jî kê li Îraqê li Şingalê û li herêma Şêxa jî hena. Li wê derê ew jî hê jî ser herf û herfê xwe û hedetê xwe kevin mînin û batizmiya xwe her sal pîroz kin, Xwedê xêr û xêratê hazira wan jî qebûl bike. Û yanî em karin bêjin du gund di Tirkiyê jî mabûn ku nar û pîrê Fisqînê, Fisqîn zêdeyî malik pîra lê nemabû, Mala Farsê pîr bûn û dê îro zarwê Nehroz, Dilgeş, Pîrêzdîn ev heme zarwê wê malê ne. Rehma Xwedê li miriya hazira li Dilgeş û Pîrêzdîn bê di stranbêj yanî di îsanê gelkî navûdeng di nava miletê Kurd tev jî de bi tembûra xwe, bi stranê xwe û bi herf û edetê xwe. Û Kûnar jî ke mala Mecdîn Lêdman, mala Elîf bûn. Û bawerim malik çend malê wan li Qûlika jî hebûn hema ne gelik. Axir dasikî ji Torê û ji ji Tirkiyê kêm bûbûn. Hilibin li Sûriyê hebûn û bahra bêtir îro li Şingalê û li Îraqê ne. Wexta ku çû nav Êzîdiyê Qelêç, Êzîdiyê Çolê, gelê caran bêjin batizmiya Çolê, hingî batizmiya Çolê nebû, ev gotinik şaş e û batizmiya Qelêç bû. Qelaçvanî Ev heşîrê min niha navê wan gotin in. Va heşîra bi malûma berî hingî bihîstina ku xasikî Xwedê di nav me dahir bûya û wan jî haziriya xwe kir û wexta çû nav wan kêfa wan jî hat, wan jî kir li gorî halê xwe tiştê ji wan qediha Xwedê qedand xizmet kirin. Bêjin malik pîrebîk hebû kurkî wê bû û malxwê malê nebû pîra bî bû. Tiştkî wan nebû belengazî bû. Ji xwe dêv heyana kurik hat cem diya xwe got ya dê her kesî xêrik xwe kir û herek her malekê xêrik birin xizmeta vî Şexsî, Ka em jî tiştkî çêkin, diyayî gotiye law xwe ji Xwedê heya na tiştkî me nina. Got ti tişt nina ê got law Xwedê hesabê nanikî cehî jê derkevê jê dernekevê ardinî heya dixwaze zê ji te re bikim wek sawikê wê şewkê xwe. Ê got hima ew jî Xwedê tiştê Xwedê qedand. Rabû diya wî hima ha va bezê Ew li mista êrd stira û malûm e hingî li ber tifikê jêr qemirand, li ser sêliya heta ber tifikê jêr qemirand. Kurik jî kê hebekekî lêya kir bin hebekê xwe îşxêhêtiya bînê xelkê hina beran guran, hina ga guran, hina sewal guran, ê ku xwarina xweş anîn, ê ku yanî herekî ziyafetir mezin li dar dan, wî jî kê fihêt kir nanê xwe derê xêt bin hebekê xwe de Zan kir Îltaliya milet sekinî, pîrê Alî ji pêşiya milet Bakiriyê got, got lawê pîrê xwediyê wî hebayî derê xwî nanî ji bin hebayî min qebûl kirib gayî. Milet li dora xwe heşand kurik me tenê. Fêhm kir ku ji wî re bêjê. Sewka xwe ji bin hebayê xwe derê xist, pîrê Alî hingî ew sewik bêjin perçe kiriya li milet bela kiriya gotiye ev sewik simata vê xwarina we hemû ye. Ji ber ku ji dilê safî bû, zêdeyê vê sewkê di mala vî kurkî de nebû. Ji dilê safî ev sewab anî xizmeta min Xwedê diha xwe lê kir qebûl kir. Ji wê rojê heta îro bêjin wê malê bê mala Bûzêra ew mal micêwrê xewrena ser xatirê wê sewkê xewre çêkin her sal xewrê wî qey derêxin wê xêrê bi navê xewre derêxin. Û ez nizanim rê û rismê xewre çawa ne lê wek ku ez tê gihiştime xewre yanî rê û rismiyet de gelekî pîroz in, nedira lê din, ji bo wî ku ew sewik bi saxlem ji ser sêlê re bê, wexta ku ew sewik saxlem ji ser sêlê re bê, bêjin Xwedê bereketê ya xwe wê salê berdê nava erdê, miletê wê salê bi xêr û silametî ya. Û bereket heye. Û ew xewre heta îro jî kê wek bera wek timbarek yanî di nava miletê Daska de tê belakirin û herekî wî perçêkê xewre deynin ber perçê xwe li ber piyalî û ew jî resmiyetika xeyrî êzîdiyê torê di nava êzîdiyê qelêçê de heye. Ev rê û rizmê xewre di nava me Êzîdiyê torê de nina. Êzîdiyê ku batizmiyê çêkin îro hemû bi çêlka tên naskirin. Çiqa Êzîdiyekî li dinyayê ku bi çêlkî bê malûma batizmî li wî ferz e. Mixabin hin jê mesela em zanin şefqetî di nava xalta de hene ew îro wê batizmiyê çê nakin. Ew ew tiştkî din a li welatê xerîbiyê gelek cara zehmet e. Lê çêlkî jî navê çêlkî malûma ez nizanim sediya sed awa ne awa ez nizanim bêjin bêj ser xatirê ku pîrê alî çêlek bi reh kiriya ew nav ketiye ser wî miletî ew miletê ku vê xêrê kê wî navê çêlekê çêlka tê navkirinê ew ew mijarek din a ez nikarim bêjim ya rast a a ne rast a. Ji ber ku em zanin zimanê Asûrî, Suryanî, ew bi xwe jî tê bêjin Êzîdiya Çelkoyê. Çelkoyê çêvê ku navê Êzîdiyatî ye, yanî bêjin wan wek îsanê ku bêjin bê filan kesê hey Êzîdî ye, ji wan re bêjin Çelkoyê. Çêbê ku ji wê jî tên. Yanî mesela mehna çêlke ji wê ji wê gotinê jî çêbê. Ez nizanim. Yanî ev mijarek din e weka min got seda sed ez nika vê tiştê serrast bikim. Em gihan wê qonaxê batizmî çend roja û çawa tê pîrozkirin. Bêguman wek em tê gihiştina batizmê heft roj in. Destpêkê roja lehdê cilşû a. Êzîdî di wê rojê de xwe pakij kirin der û berê xwe, hundirûyê xwe, mala xwe yanî her pakijiya xwe hemû derî pakij kirin û ser û berê xwe, cilê xwe, her tiştê xwe pakij kirin û bêguman dilê xwe jî pakij kirin. Dilê xwe bi dinyayê xweş kin û bi hêviya xêr û xeyrata û xweşiyê berê xwe din xizmeta Pîrê Alî. Roja duşembê û sêşembê û çarşembê kesê xuyayî wek ol pîra, yextiyara û heçiya bixwaze xêrkê ji xwe re bike yanî ne her kes mecbûr e xêra Rojiya girin. Bawerim pîr û micêwir û yextiyar ev micêwir û naxasin micêwir û pîr rojiya li xwe ferz bînin. Lê kesê dinî yanî gundî hemû xwe li rojiya li xwe ferz nabînin. Gelek jê girin gelek nagirin. Roja duşembê û sêşembê rojê xêran a. Wê rojê de xêra miriyê xwe gundî din. Her malekî tiştê Xwedê jê qedand, xêra miriyê xwe derê xêj, bêj belengazê gundê xwe re, bêj cînarê xwe re. Feqîrkî lê qesidî xêrkê diyê. Ew rojê xêran e. Roja çarşembê pasguran e. Wê rojê her malekî gorî derfeta xwe sewal kê ser navê xwe xêra xêra pîrê alî kujin. Ew sewal gerek bê qisûr bê, na nexweş bê, kêmayî lê nebin. Wexta em li gunda bûn, Malûma her malekî bi meha, du meha, sê meha beriya batizmiyê sewalek ji nav sewalê xwe heka bikiriya, heka ji cînarê xwe ji der û dor wê ji xwe re peyde bikira, baniya li mal da xwedan bikira û lê xwedî derketa û li guhdar bûa ta kêmayî lê çênebin ji bona ku ew sewal bi xêra Pîrê Elî roja pezguranê bi saxlemî bê guranê. Ji wê sewalê. Malûm ew sewal bêje tevt simata, lê heft perçê teybet ji ber temberka Pîrê Elî re tên veqetandin. Ev heft perçe jî çi ne? Hepkî cudahî belkî di nava civatê diketibê di nava navbera va perçe em nizanin, lê wek ez tê gihiştima ev in, Her perçe heft perçe ji rexê rastê ne. Rahnê talî girdika. Qulik ji xwe bê du perçe rexê perçê rexê rastê ya. Ew piştîşka ji ber rehn û heta parsoa heft movik in ew heft ew her heft perçe movik yanî piştîşkê heft parsona. Sênga û ji polê pêşiyê rewşik û peyîk in. Ev her heft perçe ser navê Xêra Pîrê Alî minaseba Semata Pîrê Alî tên veqetandin. Û ji perçeyê dijî malûma ji dohnê wê nexasim çirayê xwe çêkin. Çirayê xwe çira jî berî hingî ji çapêna ji gereka bên şewitandin, karibin bişewtin weke pembû bê. Wî paçê pembûyî spî pîrek berî hingî kin wek qembûra li hev pêçin yanî fitîla çêkin û wa çira di dohnê wê sewalê de dakin û roja şîlanê roja pêşembê li ber çira ber pîrê alî pê têxin. Heft çira jî pê têxin. Ew perçê Pîrê Elî gereke roja çarşembê berî ro herê ava kel pê bê. Êvarî ro li ber ava kelê pê tînin û roja pêşembê hazir kin. Sewik heft sewika gereke Şîlanê re hazir bikin. Malûm e her keskî li gorî derfeta xwe di mala xwe de gelek sewika çêkin lê heft jê êz ber pîrê alî ne. Ev her heft sewik jî kê ji çî tên çêkirinê, beriya batizmiyê pîrê alî, pîrê gunda her gundikî pîrê wî heye, wê hevîr tirşê ji wan re bibin. Ew hevîr tirşî kê malûm e di wextê xwe de Digotin gwêza hindê tê tirşkirinê. Gwêzik wan hebû, bi wê gwêzê wê tirş bikirina û ji wî wî hevîrê tirş wê bi her malekî têra wî jê bibirina û bi wî wî hevîr tirşî ji xwe nanê miriyê xwe çêkirin wa dan û sewkê patismiyê tevda jî jê çêdikin. Wexta ku Pîrê Alî heger tirşê wan bibira a yanî micêwir bûwa, Pîrê Alî bûwa a basimbar jî ji wan re birin. Basimbara her malkî basimbara wî jî ya birin danê û wan jî malûma fitwê pîrê xwe danê. Ew li wir. Xeyş perçe Pîrê Alî Êzîdî Malûma her rojê şîlana, her rojê şahiya xwarinê teybet çêkin. Gelek xwarin tên çêkirinê. Lê ê misa yanî sebaletî pîrê alî heft perçe na wek me got û ew çira na heft sawik in û li cema Torê gundê Torê em bê mehîr, mehîra kêşk çêkin. Ew mehîr jî ke gotin Ser xatira wî rehbê ku pîrê Alî re hatiyaya. Lê bêguman berê ne mehîr bû, dan bû. Dana bê dohn bû. Gotin pîrê hingî wexta ku Pîrê Alî û Rav hatina nav Êzîdiya xwarin çêkirina ziyafet kirina, Rêf gotiya ez bi rojî ma, malûma Suryanî yanî Mesîhiyê cem ma bi rojî bin tewêş naxwin. Goşt çi xwarina goşt sewêl bê naxwin. Wan xwarinik jêr çêkir bê tewaş dan bû. Ê wî zemanî xwarina wî zemanî ji dest wan derket dan bû. Malûma çê bê ku me jêkê hebkî bi me xweşiya me hat me me vê telê keşk me got dohnî jê girtiye axir keşkê dohnê rûnê keşk jê girin ji xwe keşkî bê rûna ji wî keşkî kirin mehîr. Lê hê jî Di nav Êzîdiyê Dasika de ê ku li Îraqê bin ew bêjine tirşik lê dîsa tê ser wê mehnê ku dan bû. Lê belê ew mewîja û tiştê dijî kin nav. Ew jî li wê derê tê hazirkirinê û serî pê wî wê sewalê jî gereka bên kizrandinê li welat û lo bû. Li vê derê Malûma Emid bloqa de na Êzîdî ne li cînarê wan başqa hene xerîb hene çênabê agirkî ji derv bikin û seriya bikizirînin. Li vê derê ji çar bikin lê belê li welêt serî pê wê sewalê a kizirandin û wan jî kê ji roja lehdê hilînin. Ew taybetî ji bona lehdê na bêjinê taştiya Şêşims in karî xêrê, roja talî ser navê Şêşims ew tên çêkirin. Roja pêşembê şîlana, gera, xêr û xêrat in. Di wê rojê de zarokê gund temam bi hev kevin, mal bi malê gund gerên, Ê go şekir dê wan, ê go fêkî dê wan, ê go tişt pêlîsk bê hebin bidin wan, ji pera din wan, tiştê go ji destê wan derket li gorî û qeweta malê, xêrkê tiştkî kê ji boy kêfa wa zaroka din wan. Û mezin jî kê mal bi malê hev gerhên, yekî dilê wan ji hev ma bê, gundî cînarê ji dilê wan ji hev ma bê, Dilê xwe li hev xweş kin, li nav hev gerhin, li hev wê rojê li hev pîroz kin. Xerîb îsankî belengaz e ji xerîb ji wela ji gundê dijî tê nav gundkî gerihin ji xwe ra xêr û xêrata din hev. Yanî roja xêr û xêrata ya rojik xweşî ya, rojik kêfê ya, rojik eşqê ya, rojik ê yanî dilkî fereh û eşq û kêf wê rojê gundî bi hev ir û cînarê xwe ra û mêvanê xwe re derbas kin. Berê varkî gereka xwarina ku ji pîrê alê re taybet çêkirina wê xwarinê hilgirin bin cem micêwrê pîrê alî. Berê her micêwrkî cihkî taybet hebû di gelek gunda de bêjin hê jî bêjin şikeftê şikefta pîrê alî. Bin wê şikeftê ew micêwr wê xwarinê ji wan li wan qebûl kê û ristê xwe jê hilînê û ê di carek di dêwan û li wan veger û tînin mal deynin ber mala xwe, li ber çirayê xwe, li ber xelatê xwe, li ber beratê hindirû deynin wek mêvankî û hezîzê ji merov re bê xizmetê merov jê bikê wilo haziriyê kin û çêkin. Li gundê me bi xwe şikefta Pîrê Alî nebû, micêwir nebû, ziyaretik hebû, ma birin ber hecra wê ziyaretê xwe, ma çirayê xwe birin ber hecrê, Çirayê xwe mal wira pê xistin û ma dihaş xwe kirin û wir mal wê wî miqamî ma ew rismiyeta pêk danî. Il mal jî kê piştî gok çirayê xwe pê xistin her heft çirayê xwe çirayê her heft milyaketana pê xistin û xizmeta Pîrê Alî kirin û perçê xwe danîn ber Pîrê Alî û xwarina wî ji haziriya wî mewîja deynin ber şêraniya ye. Mewî jî malûma zemankî nîşana şêraniyê bû, dilkî şêrîn û dilkî xweş xizmeta wî kin. Wê êvarê heta bibe sibeh şevronka. Êzîdî wê êvarê ranazin. Kêf û şahiyê kin, eşqê kin, lîska kin, ji xwe re lîzin. Cihê li ji derva haka govend hebin dîlanê kin. Û zarok ji xwe re lîskê zaroka lîzin mêmê, tûştik yanî her wiha û mezin jî kê çîroka serpêhatiyê xwe ji hev re bêjin. Lîskê mezina jî hebûn wekî hin gulîsk tiştê wilo civata da gotin a lîstin sohbeta kirin heta bi li wan bûbû sibeh. Gelek cara kalika çêkirin kalik jî kê çi bû du xort yek jê wê bikirina zila yanî zilamkî kale mêr û ruh û ew simbêl û ewa jer çêkirin û şikilkî din girêdan û şikilkî xerîba girêdan. Û yek jî kê cilê ji bûk ya lê kirina jêr kirin bûk yanî kebaniya wî bû pê re bû û wê mal bi malê gund bigerhana û wê tinaz bikirina û matrozî bikirina û wê bi hev bikenîna û eşq bikirina û herê malikî wê xelatik bidana wan û wê wilo mal bi malê gundiya geran heta bi sibehî nahêştin ku gundî razin kêfa gundiya tev xweş bû îşa yanî eşq û kêf ezmiya xwe wilo derbas kirin. Roja înê xewa, sirahet a. Her êzîdiyekî malûm e ewqa xizmet kirina, ewqa xêr û xêrat kirina, ewqa bêxew mana wê rojê siraheta wan a, siraheta xwestîn. Roja sebtê şixul a. Şixul hema ne şixulê ku terê ji derv û şixulê ji derv bikê, na şixulê malê ya. Tê xwarina ji ber perçê te mana, xwarina maya, fêkiyê maya, tiştê maya tê li hev bihedlînê, tê li hev rast bikê, tê ê kê xerab bûyî, ê kêm bûyî, ê zêde, ê ew tê li hev bidê hev. Xêr got ma zêdeyî te ji destê te derkevê tê bidê dîsê cînarê xwe, gundiyê xwe. Axir roja xêra ya, roja şixula, roja xizmetê ya. Dîsa roja sebtê berêvarkî yanî şemiyê wa serî pê gok hazir kirina û kizirandina wê li êgir kin berî riwava kel pê tê ew jî kê ser xatira Şêşimsin taştiya Şêşimsin. Karî xêrê. Duha wan li me û guhdara be. Roja Lehdê yekşembê wê rojê Mêvanekî ku ji derd hat, gereka li wê simatê li wî serî pê tewaf bibe yanî jê bixwe û her keskî behra wî xwe jê girê û ew taştiya şêşimsa karî xêrê ew jî kir wir hêdî batizmî deqedihê û diha pîrê alî û şexs û weliyê Êzîdxan li me teva bin û diha wan li Şingalê bê û ew hêsîrê ma gok îro di kolana de na, di binê çadira de na û wa zarokê ma, wa pîrekê ma go hê destê dijmina de na. Xwedê derîkî xêrê li wan jî vekê, derîkî xêrê î şefaetê li wan jî bikê. Ew jî bi xêr û silamet vegerhin nav mal û zarok û miletê xwe û azad bibin. Û cihê wan xweş bibê û Tawisî Melek li wan bên rehmê û wan û hazira û me tev de bisitirînê û me bidin xatirê xwe. Ez hêvîdar im ku min batizmî hinekî ji wer ronî kiribê û min ji wer şirove kiribê. Kêmayî kevê qisûrê hefû bikin wego ez tê gihiştime wego ez zanim eva bi vî hawayî ya. Û min got min go batizmî yanî şîxadî bi karî xêrê û pîrê alî di sirrin sirrê Tawusî Melek in dahirî nav miletê xwe bûna. Ew jî kê ji tecrûban bêjin. Em bînin ku Pîrê Alî wexta hatiya beriya Şîxadî bû û heft roja bi çawa cemaiya Şîxadî li ber mala Şîxadî Lalşa Nûranî domînî bi wî rengî heft roja cemaî û em karin bêjin batizmiya Pîrê Alî jî kê di nav çêlka domînê ew jî kê xizmetik zor û xweş li ber kên û bi dilkî eşq û kêf û bi xêr û xêrat li ber rabin û rûnin û ser xitma wan jî kê em bînin şêşimsa karî xêrê. Bê çawa roja dawî ga kuja û gakî ser xatira navê şêşims li lalişê tê guranê û goştê wî kin simat û li milet bela kin bi wî şeklî serî pê sewala piyalî jî kê roja yekşembê roja lehdê tên çêkirinê û wek simat li milet tê belakirinê. Yanî weka Almana gotiye. Em gelek paralêla yanî wekheviya tê dibînin. Û diha wan li me bê û li me bisitirînin û me jî û miletê me jî û dinya û alemê bi me re. Derîkî xêrê li vê dinyayê vekin çiqa ol û miletê vê dinyayê hena kîn û hinyata nava wan derêxê û dilê wan li hev xweş bikê wek bira li hev rûnin ev dinya li me tevt xweş bibê. Gelek şer û pevçûn û kuştin û qetl me li vê dinyayê dîtin ev qetl û ev kuştin û ev xezeb ji dinyayê rabê milet li hev vegerhê dinya li hev vegerhê dinya li me tevt xweş bibê. Û min serê we êşand, Xwedê serê we nêşînê, dilê we xweş bike û hêviya xêr û xweşiyê û rojê xweş. Silav û rêz.